Zivistaneke din bi ser penaberên Rojavayê Kurdistanê li kampên penaberiyê de tê û pê re gazind û êşan bixweretîne. Li kampa Dareşikran ya bi ser bajarê Hewlêrê li Herêma Kurdistanê jî penaberên Rojavayê Kurdistanê pêşwaziya werzê zivistanê dikin. Bihatina her werzekê zivistanê hin rêxistin yan jî kesayetî car caran hin alîkariyan pêşkêşî penaberan dike. Ev hin cilûbergên zivistanê ne. Ji aliyê rêxistinekî ve ku ne di hundirê kampê de kar dike ji bo penaberan re hatine şandin û tevî ku ev cilûbergê kevnin lê penaber keyfxweşin ji ber zivistan sar e û penabertî zehmet e. أبا كأريكاري جو حمو جمرتين أم جوا ممنون شو منظمة بيش دولة بي يعني أم قالك ممنون جوا وأم جوا خوش الحمد لله نعمتك كأف مادي جو جمرتين إيه منظفات بن ولا أريكاري كبي أم ممنون جوا وأم قالك جوا رازينا. Bi pêşkêşkirina hin cilûbergan tenê penaberin nikarin zivistana xwe derbas bikin. Lewma pêwîstiya wan penaberan bi kelûpel û pêdiviyên zivistanê jî hene. Mîna mazot, gaz, batanî û doşekan. Zivistana me mazot em gaz ji me re divê, cil ji me re divên, zarokê mihûrin, kes tune wan xwedî bike. Îro çakêtkî balî kevn danime û hew. Me xwe çi germ dikin? Sexanê me tune, perê me tune, me re sexana jî bikerin. Ema me çi xwe germ dikin? Kevin nav bataniyê xwe, bataniya xwe lefînin û xeyrî wilo pê bitin ne. Penaberên kampa Dareşikran wekû penaberên her kampekî amadekariyên xwe ji bo zivistanê dikin û bi taybet piştî vê barana bihêz ya ku berîdemekî li ser wan de barî amadekarî bi çakkirina qaîdan û kolanan dest pê dike. Em kariya zistanê dikin vêdê û ev av te wê malê de em ê şevakî av şevakî re tê me dixwaze em çêkin dirêjkê ji ber avnê malê de. Yani maserê wê ev mehşiya û ev blokên em şê dikin. بس اف شارع بشكي لوتينا حريا زستاني كاي شواب في جزمه بي حتى بدي تبحث وينين شي كانه وانا اختلفني عامات خوي زستاني تشج مرة لازمه بغاز مرة لازمه جلج مرة لازمه خوارج مرة لازم فرج مرة لازم. Zivistan werzê herî zehmet e ku di destpêka wê re nexweşiya jiyana di kampê de bêhtir dibe. Ku serma û rewşa tenduristiya alos ku li gel xwe tîne tirsekî di dilê bav û dayîkê ku jiyana xwe li ser textê nihovka wê şanoya tirsînat û rûla lehingê di wê şanoyê de hejarî û nexweşî û xewnên cengê yên bêdawî ne. Helepçe Saedûn Ar, Kampa Dareşikran.